Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Temaşağının heja, şeva ve bxir, bernama Rojava Civaki dest pekir. Mesela Kurd hej rojevê de ciyê xwe diparêze. Rojavê de hene. Wekîlê Serokê Giştiyê Huda Parê Zekeriya Yapıcıoğlu beşdarî bername Rojava Civakê ku pêşkeşvaniya wê Fatî Taş dikir bû. Yani ev mesela Kurd kengi dest pê kir dîrokovî kengê em heqa Kurd her belkî Wextê me têr neke. Zekeriya Yapıcıoğlu mesela Kurd nirxan û got. Hewcê heq û mafên Kurdan di qanûna esasî de bên parastin. Da ku welatên emperyalîst daxilê vê meseleyê nebe. Ev mesele meseleya Tirkiyeyê ye. Hew tenê qewmekî eleqedar nake. Serok Cumhur Recep Tayyip Erdoğan di civîna partiya xwe de, gruba partiya xwe de di meclisê de Yapıcıoğlu wiha got. hikûmet jî îro hate meselê di temelê vî meseleyê de înkar heye. Me got Kurd di nava qelbê ummeta İslamê de, di merkeza ummeta İslamê de. û ew kesê ku dixwaze umma ji hev feş kirîne, ew kesê ku dixwaze Kurda ji İslamê dûr bike, lazim e ferset nedin we. Ji du awayên bijin. Yek baweriya me vî li me bar dike heqsizî, neheqî li kî bibe, zilm li kî bibe, lazim e em li hember wî zilmê bisekinin. Em ew kesê ku zilmê dike em bên bisekinin. Ew kesê ku zilmê dike birayê me be jî û xerîb be jî. Em bijin vê zilmê nekin, eger hûn vê neheqiyê hûn dewam bikin û zilm bikin, wê hinek kesên emperyalîst wê werin ev zilma ku di nav xwe de hûn li hev dikin, li birayê xwe dikin, wê ji wan re bibe wesîle, wê werin bikeve nav mala we. Ihtiyaca malekî çi ye? Tevayî wê hesab bikin, wê bê çi qas para têra malekî dike? Asgari ücret ev. Ev sistemek. Sistema de diyor, ego Türkiye jî qebul dike. Deve alaqê me malbata wî neketiye. Jin û zarî wî neketiye. Yani ev insan, ev işçi, wextê ku dişoxile, bê alaqam zarokî wî tune, derece jî berde. Îro rakamê resmî ku dibêjin, dibê ji bona ku yek şexsekî bêkar bi tenê serê xwe be. Ji bona ku mesrefê wî mehane têra wî bike, lazim e 3500 kusur cere para lazım. Dibin serî de werin tarîfa vê asgari ücretê em bigurin. Tarîf çi ye? Dibe ew asgari ücret ew ücreta ku têra işçî bike. Em biwerin em tarîfa wî bigorînin, têra işçî û malbata wî bike. Têra işçî û pîreka wî eger zawcendî be, jina wî û eger zarokê be, jin û zarokê wî bike. Lazım ev tarîf biguartin.